باژارۆکê دۆدیان باژارۆکە کوردiyê li parêzgeha Helebeyê devera Ezazê melbenda Ixterîn ji êlên kesên wê ji êlên kêtikan û reşwanin û biskan malbatnê Ereb jî lê hene ji êla Tayên û malbatek Turkmanî lê yê neşteciyê vî bajarokê nêzî 5100 kesîne û panava bajarok 3500 hektar e. Ew dûrî Helebê ji hêla Bakur 55 kilometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 20 kilometr û dûrî Exterînê ji hêla Rojava 14 kilometr. Mervantiya wan bi gundên Fafînê û Qeramizra'a û Nu'man û Şawa û Kemaliyê heye. Derdora gund ji hêla Rojava gundê Qerekobriyê gundê Kurdiyê û ji hêla Rojhilat gundê Mexdînê ew jî Kurdiyê û ji hêla Başûr gundê Çekay. Ji hêla Bakur gundê Qerekobrî ê Kurdî. Gund navdarê çandiniya Gennim yê Avî û yê Bejî û Ceh û Nîs û Kemûn û Nok darê Zeytûna jî lê hene û Fistaqê Helebî û zeviyê tirî jî lê hene. Keskayê Havînî jî lê hene hemû cûreyên xwe kartola jî çînin pîvaz û şewender ê şekir. Bajarokê dodiyan navdarê li seranserî Sûrî di Tirîdê û Dimsa got ji Tirî derdixin û bêtirî 11 mecsera jî lê hene. Aşek jî lê heye, Aşek Kevnê vedigere berî 300 salî û carûşê girar yan savar ya bilxurê jî lê hene. Cêrdê gotin denke mizgeftek li gund heyî mizgeft mezin e û sûkek jî lê heyî bo amediya bûkan. Dikanê zêr jî hene wê cilla jî hene û yê mobilya jî hene. Firnek kevin tê de heye nêzî 5 salî ye. Saskirina traktora dikin û çêkirina alavên çandiniyê û çemê deheb jî tê derbas dibe. Ev gund jî rastî êrîşa hat û pevçûna navbera opozisyona Sûrî û rejîmê û nabêna navbera jî Kurtên Xuran û Daişê girtin lê çêbû. Hin mal hatin rûxandin dizî lê çêbû. Piştî 2 sala jî Daeş derbas bû. Bêtirî 100 kesî jî kuştin. Girtin jî kirin û kesnî bin çav kirin. 4 seyare jî teqandin fexex bûn. Mixabin hîn kesnî henê ji xwe bin çavkirîne. Nêzî 20 kesa bin çavkirîne tanha nexuyane. Neşteciyê got aniha li vî bajarokî 5 sedîne. Yê din bixwe guhertinek demografî çêbûye, tewtîn tê çêbûye. Ji van opozisyona Sûrî ev Kurtên Xurên bi ser Tirkî ve malbatê xwe anîne û xaka xelkê erdê xelkê û malê wan jî ji wan distînin. Êgo koçber bûne çûne Başûrê Kurdistanê yan Herêma Kurdistanê û devera Cizîrê û Minbicê. Ev agahî gêştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.